Bi pêşengiya Meclîsa Kongra Star a Navçeya Qinê ya bajarê Kobanê, Festîvala Jinan a bi dirûşma Festîvala Kobanê lêvegirandina li çanda dayikê hate lidarxistin. Bi sedan jin bi cil û bergên xwe yên çandî, nûnerên sazî û rêxistinên li herêmê, li gundê Iwêne yê li rojavayê Kobanê kom bûn û bi rengekî hevpar festîvala xwarinên gelêrî bi rê ve birin. Di festîvalê de li gel bi dehan cûreyên xwarinên çanda Kobanê, pêşangeha berhemên destan a Weqfa Jina Azad jî hate pêşkêşkirin. Endama Kongra Star Bakîra Sincar derbarê festîvalê de axivî û diyar kir ku ew bi van çalakiyan armanc dikin ku çanda dayikan û xwarinên ku çêdikirin her tim zindî bihêlin û derbasî nifşên nû bikin. Me Kongra Star wekî hemlake dest pê kirî. Hemla me tiştê kevneşop in, şevbêrk in li bajarê Qinê, girêdayî bajarê Kobanê û gundewarê wê. Me her kes dawet kirî li wê derkê em şêvirkê çêdikin xwarina kevnar û tiştê kevneşopar. Dayikê me xwarinê destan çêkirine. Beşdara festîvalê Şemsa Ehmed jî diyar kir ku wan xwarinên ku li malê amade kirine anîne û li festîvalê pêşkêş dikin û got, Divê xwarinên kevnar û çanda kevin neyê ji bîr kirin. Îro festîvala jinê ye. Em li ser kultura jinê me berê, tûrasê jinê kevin. Jinê me berê ku çi kar dikirin, çi şîv dikirin. Me jî îro her kesî em jin li vir kom bûne. Em jî bi şayakê pîroz dikin û me her kesî xwarina xwe ji xwe re anî hatiye, xwarina xwe çêkiriye. Em jî dixwazin vê bi vê festîvalê çanda jinên kevin ê bav û kalê xwe, ê diya xwe, xaltiyê xwe, metê xwe em hî carê pêşberî milet kin ku em sebî turasê xwe yê kevin, em çanda xwe yê kevin ji bîr nekin. Jina bi navê Şêraz Îbrahîm a ku beşdarî festîvalê bûye, kêfxweşiya xwe anî ser ziman û diyar kir, Bi çalakiyên bi vî awayî çanda dayika resen a ku wateyekê dide jiyanê nayê windakirin. Rostê mêberê xorno mêberekî dayika çêkiriye. Ê şîvgîl serîr çêkirine yanî şîva wan jî pir xweş e. Her tişt li ser sifreyê dibînî. Tu zikriyatê xwe berê vedigerînî ê dayika ê pîrikê xwe berê mersele tu sifreyê dinêrî te yanî tu his dikî ku dayik ku pîrikê me yanî va şîvakî çê dikirin hine tema dinê heye. Jinan xwarinên ku amade kiribûn bi rengekî bi rêk û pêk li mêvan û beşdarên festîvalê belav kirin. Her wiha ji Tevgera Hîlala Zêrîn, komên govend û muzîkê hunerên xwe pêşkêş kirin. Di dawiyê de, Kongra Star diyarî dan jinên ku xwarin amade kiribûn û peyama girîngiya parastina çanda xwe dan.